Rejima İranê serhevnehvet salgirtîgeh bi ser deth. Jinên bavirmendê ola Behayî de sepand. Pêka raporên belavbûyî, dadgeha rejîmê li bajarê Isfahanê de bi seroketiya Fîroz Rewan Mehrûelîdiyanî bi tohmeta propaganda li dijî rejîmê, çalakiyên tebliksî û hînkariyê li dijî rêkarên ola Islamê, nehvet salgirtîgeh û 900 milyon tumen sîzaya nextî bi ser deh jinên bavirmendê ola Behayî yên şelkê bajarê Isfahanê de sepand. Pêka vê raporê, Nida Bedekş, Perestu Hekim, Yegane Ruhbekş, Yegane Agahi, Arizu Sehaniyan, Mujgan Şahrizai û Şana Şokîfer. Deh salgirtîgeh û 7 milyon tumen sîzaya nextî û Beharê Lotfî û Nida İmadî, her yek 5 salgirtîgeh û 5 milyon tumen sîzaya nextî, bi ser van de hatiye sepandin û derketina wan jî Îranê û bikaranîna torên civakî, heta 2 salan jî aliyê rejîmê ve bo wan hatiye kedesekirin.